Belê temaşevanê ja ez ê niha jî berê xwe bidim kampa Dara Şikranê me mêvandariya birêz Neqîb Serbest Mizûrî efser di navenda polîsên kampa Dara Şikranê de kiriye. Dem baş birêz Serbest, spas ji bo beşdarbûna te. Bi rastî ji dema ku ew kesê ku bi koronayê ketiye li kampa Dara Şikranê, hinek metirsî di nava kampê de, di nava penaberên kampa Dara Şikranê de çêbûye. Îro jî pişkinîn ji kampê re hate kirin. Em dixwazin tu behsa vê proseyê bikî, ev pişkinîn çawa hate kirin û der encam çi bûn? Belê spas bo kenala RK. Spas bo te jî. Êvara we û bîner û bîserê ku hemiya baş. Heftî vê mehê roja yekşembî yek ji danîştiyê kempa Dara Şekran wextê kar vegerat xwast daxilî kempê bîtin. Cihekê gumanlêkirî kar kiribû ku berî çend rojeka ji televîzyonê û ragihandinê me zanî ku li wê derê korona hebû ew jî şariskê Enkawa bû. Piştî fehsa heraretê jî me bû kirî, me kîtabek bû kir, me rê kire Sentera Korona li Hewlêrê. Me gotê pişkinîna xwe encam bide, netîcê pişkinînê bû me bîne, pişt re derbazî nava kempê bibe. Mixabin piştî 24 demjimêra hatiye kerentînkirî û netîcê fehsa wî Pozîtîf derkeftî mubaşereten dest be cê yanî me wekû polîsên parêzgeha Hewlêrê û binka polîsa Dara Şekran bi hawkarî digel binka asayîşê û îdara kempê û encûmenê me mala wan yekem karê me kirî mala wan me destnîşan kir û zor spasiya birêveberatiya tendirustiya xebatên ku ambulans bo me rê kirin me ew jî rê kirin. Teqrîben hejmara wan 21 nefer bûn. Spas bo Xwedê piştî rojekê netîcê wan jî derket ew hemû selamet bûn. Ew çarçêvê wan îcraata wan rêkara ew ê di me kirî. Derdorê di mala wan jî teqrîben du kolanê di wan me ew jî hemû pişkinîn bo encam dan. Spas bo Xwedê bi xoşbextî ew jî hemû bi selamet derketin. Elhamdulillah nûke di kempê de çi metirsî nîne û kes jî tûşî koronayê nebûwe. Bes ez dixwazim yanî bi rêya televîzyona we ez dawayê li xelkê kempa Dara Şekran bikem ku wan rêkarê tendirûstî ew ê bi wan hatiye diyarîkirin û lebko kemame 100% wan bibestin û harîkar bin gel me û em spasiya wan jî dikin yanî bi rêjeka herî zor ku harîkarê di me ne û harîkariya me kiriye û me lijne û tîmê tabeş me yê kempê de hemû roja gerên nava bazarê nava sûkê her dukanekê yan her kesekî bibînin serpêçî kiribînin dê te siza dan. Belê. Birêz Serbest, tu kes niha di karantînê de maye ji penaberên kampa Dara Şikranê? Malbata wî kesê ev ê bi nexweşiya koronayê ketî ji derveyî kempê teb'an pê ketibû. Malbata wî niha di kerentînê de ne ku mawê kerentînê bi şêwekê yasayî ku Wezareta Tendirustî diyarî kiriye 14 roj in. Bes netîceyê wan silbî nêgetîf yê derkeftî û netîceyê bîdayî yê ewilî çi korona lê nîne elhemdulillah bes lazim e 24 saet yanî efwan 14 roja bêne kerentînkirin da 100% em lê dilnî. Belê. Birêz Serbest, ew penaberê ku bi koronayê ketiye, eger agahî û zanyarî li ser wî, rewşa wî ya tenduristî niha çawa ye, eger li cem te agahî hebin, em dixwazin tu ji me re eşkere bikî. Belê. Teban wê gavê ew di kerentînê de ye û li gor wan agahiyê me heyî di bin rewşa tenduristî de ye û bi çavdêriya diktorê birêz em zor spasiya wan dikin ku niha bi şêweyekê baş çavdêriya wî dikin û li gor wan zanyariyê me heyî barê tenduristiyê wî gelekî baş e. Îşeallah piştî demekê kêm yekcarî çê bibît û sax bibît û vegerê tev nav kempê û îşeallah axîr axîr nûçe û axîr êxbara koronayê jî bîtin ser kempa Dara Şekran û hemû Kurdistanê jî ya muhîm hêviya me ji penaberê me yê di Rojavayê Kurdistanê ew ê di kempa de hemû kempê di Kurdistanê de wextê derdikevin çine kar rênmayê tenduristî 100% cêbecê bikin leb ku kemama bibestin yanî çi cara xafil nebin çunkî eger xafil bibin dê bîte sebebê hindê. Ezîzêt xwe, birayêt xwe, dayk û bavêt xwe ji dest dan îşallah nagete vî radeyî û îşallah dê bi rêjeka sedê sed dê pabendî rênmayê tenduristî Wezareta Navxwe bin. Belê, em jî bi hêvî ne ku xelk û penaber pabend bin bi rêkarên xweparastinê yên ku ji Herêma Kurdistanê de hatine standin. Gelek spas ji bo Neqîb Serbest Mizûrî, efser di Navenda Polîsên Kampa Dereşekranê de gelek spas ji bo beşdarbûn û zanyariyên te.